Derme müzikşenê Kurd Mîrperwer ji bo bêdefînkirin di pêncerê bendanê de gihîşt bajarê Mûşê û girseyekî welatiyan jî ji bo merasîma defînkirina wî li ser rêya gundê Dêra Ewrêya ser bi gimgima navçeya Mûşê amade bûn. Ji marzalê me ditirsin, ji cenazê me ditirsin, ji me ditirsin bi îzna Xwedê duayîna fetinah hina em ê wana al dikin. Daha sonra wana hatiye son çarpıtışa wana serê ew Kurdê xwe nas kirine, xwe nas xuda nas serê wan saxbe divê û tema ser çavara hatine. Hemû rêyên hewildoriya gund û goristana ku Mîrperwer lê hat defînkirin, ji aliyê Hêzên Ewlekariya Tirk ve hat bûgirtin û rê nehat dayîn ku welatî û endamên malbatê jî beşdarî merasîma defînkirinê bibin. îro nehîştin em cenazeyê xwe bîle defin bikin li hewalaniyê girtin cenazeyê wî ayrî anîn nehîştin ayla wî werin em hatin gund girtibûn nehîştin em tê kevin gund em hatin em zorê derbasê gund bûn nehîştin em derbasê ser cenaze bin ayla wî bîle nehîştin erin ser cenaze yanî zulmekî yanî zulm û qetil kirin ji xwe Mîrperwer yanî cenazeyê wî bîle rahetî nehîştin em defin bikin yanî Xwedê qebûl neke em. Piştî ku termê Mîrperwer hat defînkirin jî dorpêça li hewildoriya gund û goristanê berdewam kir û rê nehat dayîn ku welatî û endamên çapemeniyê biçin ser goristanê û welatiyên ku xwestin bikevin gund jî ji aliyê Hêzên Ewlehiya Tirk ve destwerdanên tund hatin kirin. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Mûş.